Eger bi deng nebe, dibe ku gelek kes rûyê wî nas nekin. Dengê resen yê Yadullah Mihemedî bi salan di nav şirît û CD'yan de li malan digeriyan. Niha jî di televîzyon û torên civakî de yek ji wan dengan e ku herî zêde lê tê guhdarîkirin. Newat firoşî ya şîrît firoşî men bû îti mamosteyê me teşrîf yawir min em nasî bella wa rûşim bû xizmetê li Sabraxa li mamosteyê min e dîwim îti şinersîm û hatim eks men girt û danîşit li la me no. Yedullah Mihemedî di 63 saliya temenê xwe de ye. Ew di sala 1956 an de li bajarê Sine ji dayik bûye. Di temenê nûciwaniyê de li dibistanê derdikeve ku dengekî taybet heye. 20 salan jî ji bona hînbûna muzîkê şagirtiya hunermend Hesen Kamkar, Tereqî û Kesayî kiriye. Di temenê xwe yê hunerî de 78 awaz û stranên mendehûşane tomar kirine. A teşwîqname û sipasname û eme danê kê û eme jê danê ku zor e axa ew jê danê ku zor zor e belam îşte îşte çîniya wesewek. Ême nav Kurd e ta nemrîn mehala kavranê belê xemetî kirdo be kurdewarî. Xwediyê vî dengî taybet niha bêdeng e. Sê sal in nexweşiyê hêza wî jê biriye. Celteyê bandor li tevgera dest û ling û axaftina wî jî kiriye. Yedullah Mihemedî pêwîstî bi çareseriya pizîşkiya bilez heye. Lê bi sedema destkurtiyê nikare dest bi proseya çareseriyê bike. Ke gotî axirî çon awa to girê kurom xwe jo muallimî bazı çebûgî debîr huneristan bazı çebûgî pûl kem û kese ême li 85eke êkeyn bes 65. 65eke miqdarî ken xelk û em dê û dê yarmetî yan dawa xwe xeyran bo xatir peyğember bo xatir xaka pakekey Kurdistan bed bede rêge nê belam belam pûleke kepas nake naygeynê pêwîstî ecele be taybet we be forîret niyaz bes be 35 gelay dolar doktoreke ji gotiye dolar nevê qebûlim niye min ta em mawe em teqrîben 28 rojeke em lêra eger te yet kir min emalaket encam am û tuav yeke. Sal huner huner Yedullah Mihemedî niha li gundekî nêzîkî bajarê Sine niştecî bûye. Hêvî dike yên ku ji destê wan tê ew penda Kurdî berûva jî bikin ku dibêje zindîkujê mirîperest nebin û alîkariya wî bikin. Eme jiyan min e perwerdigar. Ême xotan qezawet kirin xelkê ku Kurdistan.